Ji zarokî ve min jî digot ema min li ba bavê xwe şerm dikir bigota. Te qet cem bavê xwe gotiye stran? Na. Te hîç negotiye em jî. Bavê min wextê nexweşî ket, bi nexweşîna xwe de jî ji xwe sê meha dewam kir. Gola û gosa ji xwe re kilam got, ji me re em tev li dorê bûn. Got ez ê bimirim, got ev kilam tev min re herin, got yek ji we xwe hîn nekir. Got ewî jî di zemanê xwe de înca got zemanê berê. Got ku jina kilam digot, got pir xweş bû. Got min dixwest yek ji we hîn bibe û bigota min lê gudarî kire ka hûn çawa dibêjin. Min got bavo tu çi dibêjî ez jî zanim. Bira mereq neke bira dilê te nermîn got ka bêje kir nekir min şerm kir ez bêjim. Gule divê Hecî Mûsa Begê ev ya erdê lav esîmanê bi sond xwarî bi Încîlê bi Tewratê bi Zebûrê lav bi Quranê.